Êvar baş, êvar baş ji te û temama guhdar û bîner û temaşevanên te re. Ji dil dil û can û ez kêfxweş kirim îşev ku hunermend û edîb û şair û zimanzanên Kurd neyên jibîrkirin û û hêstirê min jî barandin yadîgariyê sala me bi hev re derbas kirin. Belê. Ez çiqa mezin bim, tu çiqa rêzê li min bigire, tu çiqa îhtiramê li min bigire, eger Cegerxwîn û Tîrêj û Ûsif neban, ez jî niha tune bûm, sedî sed. Ez ê çûbama min ê ji xwe re feqetî kiriba û zê min li ber derê camiya min ê ya pars kiriba ya yan azan daba. Evana em rakirine. Evana em em ava kirine. Evana em terbiye kirine. Fexr û şeref û şanazî ji me re ku em wî îşev bi bîr bînin. Min telefona WhatsAppa mamosta bavê Koban Mehmûd Ezîz jî ji te re şand. Ez bi hêvî min di wextekî de tu pê re bi WhatsAppê xeber de bijim belkî Facebooka wî tune be. Belê. Te pir tişt li ser mamoste Yusuf Berazî anîn ziman ez ê melûmekê zêde kim ji te re. Wan 23 rojê ku di hepsê de gelek însanê bi emir mezin pê re hebûn. Belê. Ji mala Şiwêş bûn, Cigirxwîn bû, Seîdê Heşêx Mûsê Meygabarî ê Til Hebeşê bû gelek însan bûn. Gelek jê re bûn şahid dibê yekî wî çaxî Emindewlê ma Emindewlê tune bûn mebahis bûn. Divê yekî gelek îhana wî kir û xeber jêr dayî. Ew yek jî got me digot wek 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 girekî ye ku me digot yê Ûsif bixwe. Got Ûsif tengav kir bi xebera got Ûsif gotê got bê şeref li min xîn kuro min bikuje bes xebera nebêj. Got ê ereb her yekî dêrî bû got xeber gotin. Got Ûsif serî wî kir bin çengê xwe de got pênc hebê mebahis lê dixistin û kirin nekirin ew ji lepê Ûsif dernexistin. Heta hinekî ê ê wel ê mebahis kir got gurm û ket dilê wî êşiya. Mêraniya Ûsif di gelek mesela de însaniyeta wî yek tiştê Ûsif hebû Ûsif hinekî dûrî milet xist. Komik zarokê hûr pê re rabûn û destkurtî û feqîriya wî. Dema welatek bê muesese bû bê dewlet bi wê sed Ûsif bi wê ku lê bimirin. Ûsif sê çar aliyê wî yê pîroz hebûn. Ji xêrî şi'rê endamekî kurdîtiya xwe yî multezim bû. Di serê kaniyê de di menteqê de reqemek mezin bû Ûsif Berazî. Cê rêz û îhtirama xwe bû di nav xelkê de. Tev ku feqîr û belengaz bû jî lê daîmen çi civata heba cê Ûsif Berazî serê civatê bû. Ji aliyê eve aliyê komelayetî. Ji aliyê mêraniyê vi jî ereb û xwefiroş û kesê di serê kaniyê bi destê xwe û bi mêraniya xwe jî 101 hesab ji Ûsif dikirin. Aliyê însanî dijî çiqa feqîr û belengaz û perîşan bû lê aqas çavfire û û û û çavtêr bû. Siberazî min di sala 1973 min ew nas kir li bin mesleha di gotinê xelkê Kîkan bû mesleha Şêx Dawid. Sidfe ez û hevalekî xwe çûn wir rabû wî rabû şand du Ûsif du şeva em bi hev riman cara ewil bû. Belê. Di şexsiya xwe de însanekî pîroz bû. Ne ku miriyê ez îro behsî wî dikim. Lê Belê. Ûsif li cem min însanekî pîroz bû. Ewî çaxî çar helbest dane min. Koçên me bar kir. Di cara ewil de di 74a de taliya 73ya de min got hat xweş bihar çûm nav gula. Di tarî de te ronahî li dil da. Xayin felek bû çî te ma wer kir li min. Mamoste tu biştexil mamoste Mehmûd Ezîz ji min re lê dixe ez ê li te vegerim. Evana Çar helbestê wî wek tacek şerefê da ser milê min û ji min re diyarî kir, ez pê mezin kirim. Yusuf Berazî kesek bû ti cara jî cihê wî nayê dagirtin me'elesef. Xusûsiyeta mamoste Yûsif di wir de bû helbestvan, xweşmêr, merd û welatparêz. Qerebalixa Şêro jî ha ev e ya. Di welatê me de Me gelek Ûsif ji dest dan. Netîca bêdewletiyê û bêmuesesatiyê û bêwelatiyê û bêewê Mamoste Yûsif Berazî ez çi bêjim? Wellahî ez çi bêjim? Yek ji milyonî em heqê wî nadinê. Axir car di sala 2006 de dezgayê dezgayê Sema ew anî Kurdistanê li Brahîm Xelîl muşkilek pêr çêbû nizanim çi dixwestin qanûnê Tirka û ê me axir me tedexul kir me anî mala wan ava Hecî Arif û ew jî bi wacibê xwe rabûn tişmiştin wî çap kirin. Axir car me ew dît mala min li Mesîf bû. Em hatin cem me malê me tev di firavînik xwar henek jî kir gola law tu miv nehat va te karek nekir bazê bû van tortorê şara li wan hudûda rehma Xwedê lê bi. Belê. Pir jî henekçî bû ez ji wer nuktak wî bêjim. Belê mamo. Rehma Xwedê li wî bi û li cim'ayê Hesê bi her du hevalê hevî hizbî bûn kadir bûn. Wê herin mala biraderekî Umerê Evdikê. Manê jiyana însan ne tim cediyet û henek jî Yûsif gelekî heş heneka dikir. Belê. Wê herin mala Umerê Evdikê ew jî hevalkî wan î hizbî yê nizanim kombûnek wan heyî tiştekî wan heyê. Cima go min go lawo rehma Xwedê li her duka be. Go min go Yûsif Belê. Kûçkê mala Umerê Evdikê gelkî harin. Em ê ji xwe re herkê darekî bibin Di hem karibin dîfaa xwe bikin. Got Ûsif got tu ji xwe fedî nake tu zilam in tu ji kûçikan tirsiyê wen. Tu çawa hizbîtiyê bike tu çawa kurdîtiyê bike. Got min kir nekir min çi ra li Ûsif nekir. Got Ûsif got kuro ez ayetê wan zanim ez zimanê wan zanim. Wala got em jî derketin ji gund ji serê kaniyê got min kir nekir Ûsif nehişt ti dara xwe re bînim. Got em nêzîkî gund bûn û çeş heft kûçkê mala Emerê Evdikê di ser cihoka re bû hibi hibê wan û hicûmê me kirin. Got min got Ûsif hatin min em ji te re gotî bi Xwedê ez ê birevim. Ê got çê revê jî nema. Got Ûsif jî xwe ser desta kir û çû wan axir got ew li Ûsif kom bûn got êm ez reviyam ser darê. Belê. Got ez reviyam ser dara tu wa got heta bi motorekî sênik ji alî di me ve hatin got kûçka em şepirze kirin. Got me rehmetî Yûsif di nav betaniya li bir malê got ser çavê xwe şuşt û ew got min dî li min nerî got cima got min got belê got tu zanî ew kûçik ji me bi namûstir bûn. Got min got çima bavê Xizro ê ku ro got wan arî hev dikir te çima arî min nekiriye wan. Rehma Xwedê lê be. Yûsif civata wî gelkî pîroz bû bavê hevend. Civata wî civatek kurdî, civatek îctîmaî, te karîbû bi çavê îxtiyara li civata wî binere gava çîrokê berê digotin. Te karîbû bi çavê nûjen xwaza û hunermend û rewşenbîra lê binere gava diket felsefa edeb û şiir de. Te karîbû bi çavê Mêranyek mêr lê biner. Wellahî erebê di serê kaniyê menteqa serê kaniyê 300 hesab ji wî dikirin. Dikanek wî helaqê hebû. Hêdî hêdî pê jiyana xwe birê ve dibir Xwedê wekîle. Ereba ji tirsa ku di ber dikana wî re çûn ya wê silav lê kiriban ya wê ya wê berê xwe guherîba. Yanî mero ez dixwazim vê bêjim Di nerîna feylesofa de û edîba û zana de însanê edîb û şair ne însanekî tebîî ye. Ne wek min û êdî û êdî însanekî adî ye. Belê. Ez naxwazim wextê li we bixwim, tenê ez dixwazim bêjim ez destiyê xweşiyê li te dikim û li grûpa Barzaniyê Nemir dikim û li va xortê li Ezîz dikim ku hatine gudariya serbora Ûsif Beraziyekî bikin. Ûsif Berazî Ziman ji pesnê wî û ji derdeseriya wî û ji îmkanê wî lal dibe. Xwezî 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 manê bi xweziya miro nagire keziya. Xwezî Xwedê emir daba Ûsif heta ev roja ku em tê de hem xweşiya em tê de hem derdeserî û muhaciriya em tê de Ûsif dîtiba wê tiştê pîroz li ser nivîsîbana. Gelek heqê Ûsif jî hat xwarin, gelek helbest nivîsîn xelk lê bû xwedî negotê saet xweş. Gelek xelkê helbestê wî xwendin û gotin û nego mesele malî ava ev e jî. Derdeke îca bavê hevend li ser Ûsif ez çi bêjim Xwedê mirov saeta biştexile ne xelas dibe û ne ew dibe. Bêtir bavê Kovan mamosta Mehmûd Ezîz Şakir nêzîkî wî bû. Xwezî te karîba ew tevlê kiriba. Ew bêtir li bajarekî de bûn, hevalê hev bûn, hem bi emr jî nêzîkî hev bûn, hem cografiya malê wa jî nêzîkî hev bû, hem Mumewilekî mezin bû ji ji strana Mehmûd Ezîz Şakir. Spas û silav û rêz. Silav û rêz. Min dixwest ez tişkî din bêjim mamoste. Ew dibêje mamoste Yusuf Barazî dibêje wextê got min xwest ez nih min helbest hat min hişê min hestê min awa rabe ji xewê çavê raketî Dibêje ez qelem tune bû zindanê de dibê yekî şirta tê de tê de di hepsê de bû berê du sala bû cîranê min. Dibê min jêr gotî ka qelemê go gotî ez qelemê nadim ya tune yê. Gom gotî ma çixa cî tune go gotî ma dixwast xwe bişewitîne. Gom gotî na ji min re lazim e çixat. Go çixatek dayî min gom ew çixa dişewitan û min li ser dîwar dinivisan heps û zindan kûr û tarî û ew helbesta wî a rabe ji xewê çavê raketî. Go wilo min ji xwe re carê ez ber dikir heyanî ji zindanê derketim. Belê. Bavê hev xisûsiyetê wî zilamî min got li cem her kesî tune bû. Ez bi rehmetiyê Cegerxwîn re fetrekê bam fetreka dirêj ji xwe Nemir Tîrêj em cîranê hev û dostê hev û nêzîkê hev bûn. Xisûsiyetek li cem Ûsiv hebû li cem her kesî tune bû. Mesele ev hat xweş bihar çûm nav gula hem awaz a wî yê hem helbest. Di tarî de te ronahî li dil da hem awaz a wî yê hem helbest. Koçên me bar kir hem awaz a wî yê hem helbest. Xayîn felek boçî te ma ez helanim ew hem hem mewal ewî min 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 bi terzê wî got. Me ebed destkarî di karê wî de nekir ji ber ku Ez wî negihabûm wî nudcê wê seqafeta musîqî ku ez bikaribim kêm û zêdeyê têd bikim. Yanî wek bebbexa. Çawa ji devî wî derket me ew neqil kirî, Xwedê şahid e. Zaîden Ûsiv tembûrik xweşik lê dixist, cimbişik xweşik lê dixist, bilûrik xweşik lê dixist. Ez nikarim tenê bêjim şair e, ez karim bê hunermend e, awazdaner bû. Sifatê vî însanî pir bûn. Maalesef me ji dest da wek gelek însanan. Mamoste ew bi xwe dibêjî dibê dengê min di stranê de nekêmî ê ê van hunermendayî ew behsa Mehmûd Ezîz û Mihemed Şêxo û te jî dike. Dengê wî nebrak gelkî xweş tê de hebû. Nebrak ew nebre nêzîkî nebra dengbêjiya Serhedê bû, nêzîkî nêzîkî nebra Hewreman bû meselen ev mesele sewt dengî wî de gelek hebûn. Ew ê ew ê nebrê jî Helawetek û xweşiyek pir dida dengê Ûsif. Heta min gotê Stas tu çima got bira ez ez strana nabêjim. Ez ê ji wer çêkim hûn bêjin. Erê wela. Belê. Mamoste mezacê te ew qey tenduristiya te nasamehînin tu ji me re hat xweşbihar ji a wî bêji. Ji a Bes rehmetî lehzekê ya. Ûsif. Belê. Deqakê bes bes deqakê. Gelî temaşevana silav û rêz heçê nû hatine xwe bêrîvan bavê Tariq bi rastî yanê mamoste strana hat xweş bihar bêje ew jî yek ji helbest û Xwedê awazên bavê bavê nemir hevend ez ê Yusuf Berazî ye. Ez ê bêjim lê ez hat xweş bihar nabêjim yek ez gelekî hejê dikim ez ê bêjim mama tim bila bi kêfa we be. Bila bi kêfa min jî Temam bibêje ya. lêborînê ji mêvana dixwazim nehat xweş bihar wê yekê mamoste ser kêfa xwe bêje ew jî ji ê rehmetiyê wî Serberazî ye. Fermo. Di tarî de te ronahî li dil da. Tu rewşena di nav koşkê di mezin de Di tarî de te ronahî li dil da Tu rewşena di nav koçkê di mezin de Bi hêvî me ji dîdara te yarê Spasim ez te mizgînek bi min da Bi hêvî me ji dîdara te yarê Spasim ez te mizgînek bi min da. Ku mizgînê bi min dît û bihayê Di eşqê de dibê dîlber tu wayê Ku mizgînê bi min dît û bihayê Di eşqê de dilê dîlber tu wayê Hezar carî dinalim ez derda Hezar carî dibêm dîlber newayê Dilê dîlber wekî polat li min bû Di mihrabên li ser çava birin bû Wekî Ferhad li ser xec ez dinalim Wekî Memê li ser zîn wer li min bû. Xwedê sîh sal min negotiye ev ji bo xatirê ku ez gelekî girêdayî vê helbest û nalîna wî bûm min xwest ez ji wê ji war bêjim. Bavê Hevbend ez dixwazim ez dora her kesî nexwim ez îç biçek gudariya we bikim. Mamoste ez xwazim vê gotinê berî ku ez berî ku ez dakevim hezar û milyon rehmetê Xwedê li gora ewî leheng û şêr û pilingî Yusuf Berazî bin ku însanek bû awada wî gelekî bi zehmet e. Gelekî bi zehmet e em di vî serdemî de karibin û sivekî dî ava kin. Bavê Bêkes, em gelekî dilêş in ji vanê ku çûn wek rehmetiyê Mihemed Şêxo, rehmetiyê Yûsif Berazî, rehmetiyê Cegerxwîn me evana nedîtin. Ê wek we em wek kêfxweş in, em dixwazin em ji we têr bibin qurban. Em naxwazin tu bêjim min rê ji ber vî girt ya ji ber vî girt yanî. Ne, tu zanî çawa ye, çiqa meznaya me hebe em van kesa mezin bûn bavê hevend. Yanî nefikir em ji mala em ji zikê ca xwe derketibin bi kevçiyê zêrîn û bi tembûrê ve û bi awaza û lehna û bi dengê xweş bi na newlo yê. Van em perwerde kirine. Eger piçek wijdan di serê me de hebe, van em terbiye kirine, van em perwerde kirine, em bi van bûne çîrokên civatê kurdî. Navê te bi xêr Mîr Biyane, Mîr Mister Biyane, ez nizanim navê te çi ye. Bira layê wî Xisro Yusuf me dawe kiriye û em bi hêvî ne ana bi me re derbas be. Em ne wilo Wek tu tesewirî ne em wilo dîktator in. Dibêje we we programek ser wî çêkirî we xwe neezibandî we lawek wî nanîye. Manê muşkila Kurdê di me îtîcah el muakis li cem wan gelkî xurt e, fi'l û red fi'l yanî divê te'lîqekê bike bi çi şiklî bil hûn ba min te'lîqe kir. Belê. Hûn ba min peyva got. Erê wala. Tamam mamo ez tu ser bi bixwaze tu ez ê ji mamoste Na wala min min Mahmud Aziz lêxînim heger amede be. Midaxîn û midaxîn ez ê gudarî bikim dam nebin dîktator. Na na ne dîktator e tu çavê me yî. De baş mamo tu li vê dekê bê em ê dîsa te tevlî xwe bikin qurban. Ez guhdar dikim ez guhdar dikim. Okey midaxîn. Gelek spas ser çav. Ser çav ser çav ser çav.